Zeytûn sembûla herêma Efrînê ye. Li seranserî cîhanê zeyt û zeytûnina Efrînê tên naskirin. Bêtirî 15 milyon darên zeytûnê li herêmê belav dibin û aboriya wê li ser zeytûnan tê birêvebirin. Di meha cotmehê de mûsim dest pê dike. Milet hemû milet işte noko mê zîtûna ketiye zîtûn û zîtûn jî îsal ê pir tune ne. Yanê sevik bin wextek zîtûn hebe em erebo tînin feal hene şolon şolin selimin hemû însan hesabî xwe dike. Îsal jî zîtûn tune ne zêtûn çîçkê eforan e dar jî çûçkin işte em û aîlê xwe xwedê çi kiriye qismet em tên beref dikin. Û erd jî mesrefê dixwaze cote semade meselen em topon dikin. Sorê di sê gîsna lê dixin, mesrefê xwe pir e, dexil jî hindik e. Meîşet jî li çîçkiyane zor e. Hemû tişt jî biha ye. Mêr jin di mûsimê de mijîl dibin. Bi çinîna zeytûnan, rakirina ji bo zivistanê her wiha çêkirina zêtê. Roja zeytûnciya li çolê bi kêfxaşî derbas dibe. Êvarê şîva dikin. Hesabî xwe yê sibe de dikin. Der nav zeytûnê xwe, zeytûnê xwe berev dikin. Tênê şî, tên cak di şîva dikin, zeytûnê xwe dikin, manê mûnetê digirin, dikine qeter mîz xwe dikin, ra dikin. Manê em bixwin zistanê re. Û paşê işte em kê hesabî xwe yê zistanê bikin, em kê bixwin, em kê vexin, em kê xweşin, mirin em nizanin jî. İşte tim te'bê ê jino ye. Piştî çinînê zeytûnan dibin gihuştgehê da ku bikin zêt. Lê îsal ji ber bihabûnê û kêmbûna baranê cotkar û bazirgan giliyan dikin. Ya me xendek heye, sînor heye, xendek çêkirine, derkirine. Wî û lî xendekê kes nikane here zeytûn berev ke derbike ankî. Yanî heta naka mişkilek mezin e. Yanî teqrîben em bên 150,000 dar ew 100,000 dar zeytûn heye wî û lî xendekê. Heta niha kes nikane here berev kê derbikê û kê. Û mûsim te'ban e. Mekin şeklekî mekin te'ban e cem e. Mûsimê zeytûnan ê herî sereke ye li Efrînê. Xelkê herêmê pala xwe dide ser mûsimê da ku jiyana xwe bi rêva bibin. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.